Segvan bo mawê 22 salan e ew zêrevanê êk ji qutabxanên Duhokê ye. Wekû segvanî daye diyarkirin ku rêvebera wê qutabxana segvan lê dewamê diketin, gaza spiya qutabiyan biriye. Segvan dibêjît bi vîdyo belge layê min heye. Xwe dayê 11 heyva 11 gaz bi medresê hat roja çarşembê her gaz dizî. Ew midîra medresa helal bî. Min berê xwe dayê ew midîre çû neqil bî. Midîra me jî ya edadiyê ya Şehîd Mela Emîn teqaud bî. Êka dî hate şînê. Ya dî hate şînê nekêşa 10 roja min berê xwe dayê ew li gel ev midîra kevin ev medresa helal bîne şirîkê tir întîqam li gel min kir. Mehkemeye dît min ve dibê çawa gaza feqîr û jar û êtîm û sêwiya bê te dizîn û hema te xwe bêdeng kir tu jî şirîkî li gel. Min ev e ser xwe qebîl nekir. Piştî diyarkirina vê keysê wekû segvan dibêjît ku ji layê dezgehên emnî ve gelek te'da û eşkencedan li ewî û kurê wî hatiye kirin û her çende kurê segvanî ji 18 saliyê kêmtir e. Her sala me piçekê ezalat û tiştê tu sot tot newêrê, şeqil min dan digot em vê tu bêjî ma wekirî. Her du deqa tot newêrê do bêjin wî axift, zabitî jî digotê ne hêjta neaxiftiye. Destê min kelemçe kiribîn û çavên min jî dersokeka sor ê xistbî û pêt min wisa dirêj kirîbîn. Saet kemê li pêt min da li serê me da got, ma tu naêşî? Min gotê ne ez naêşim. Got, em dê te kujîn. Min gotê bila hîn min bikujin. Fica min gotê men sakit elel heq fehuwe şeytanul exres ewa pitir dana min. Silav hevalan, piştî bavê min rêvebereka gazizgitî û qebîl nekirî gaza qutabiyê bi dizî tevlûke hêzên ewlehî yên partî hatin û bavê min revand û desteser kir. Jina. Demê encamdana vê raportê kurekê Segvanî di zîndanê de bû. Segvan bi xwe ev e du caran hate desteserkirin. Wekû Segvan dibêjît ku ji ber evê keysê ye gelek caran hêzên ewlehiyê min gazî dikin. Ez gaziya xwe digehînme her mirovekê berpirs bî tê pê çê bîtin harîkariya min biket ne ku bo madî bo qanûnê heqê min şiwa çê biket tê zulm û te'darî li min kirî. Ev zulma li min kirî çi ca ez bîr nakem. Kurê mirovî yê biçîk mirahiq bê texutan destê asayîşê midîre tehdîda li min bike bi navê mala Barzan. Xwedê qebîl nake tehdîdê dikuştinê li min bike. Siba êk min bikujî jî bila hemî alem zanît ew sebeb e. Çendîn cara me peywendî bi rêvebera qutabxanê kir lê ya amade nebû çi lêdwanekê li dor vî babetî bidetin. Her wesa me peywendî bi rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê kir lê ewan jî heman helwîst hebû, çi lêdwan li dor vê keysê nedan. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok. Ne terbiye çêtê, ne qanûn çêtê gotî telefonekê gotê lê terbiye bi qanûn ve ser tila xwe zivirî midîrê got.